Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja em bernameke dî bi hevdû re ne. Em ê îro behsa şertê qiyametê bikin. Eşratê û fitne û değişma insana. Mezê Xwedayê Alemê di ayetekî de wiha dibêje, A'raf Sûresî ayeta 187 Yes'elûneke anis-sa'ati Sualê ji te dikin ya Muhammed ji qiyametê. Saet di vir de mana qiyamet e. Eyyane mursaha ma wê kengî werê şiyandin? Dibêje ji ware Qul innema ilmuha Anceq zanebûna qiyametê wê kengî rabê inde Rabbî ew li cem Xwedayê min a. Kes ki nizanê wê qiyamet kengî rabê anceq Xwedê dizanê. La yucellîha lîweqtîha illa huwe kesik nizanê illa ji Xwedê pê va. Kî ji we re bêje bawer nekin ema elametê wê gelek çêbûna. Malûma gelî misilmana ji Huzeyfe kurê Esedê Xefarî hatiye rîwayetkirin, Qale tela'al nebiyyu aleyna dibê pêxember rojekê hate bi ser me de. Ve nehnu netezakeru me jî behsa qiyametê dikir. Pêxemberê Xwedê got ma hûn behsa çi dikin? Got em me got em behsa qiyametê dikin. Qalu nezkuru s-saate qale inneha len tequme heta terune qebleha eşere ayatin. Got qiyamet narabe heta deh elamet çênebin. Ew çi û çi na? Yek ji wan ed-duxanu, duxanik yanî duman e, duman wê çêbin. Duman ne wilo weke em jê re dibê duman, weke ewra. Ema wê zehf wilo gelek çêbê ku hinek weke zekemê pê bikevin. Ê di duwa wed-deccalu heta deccal nerabê. Deccal ji Îranê dirabê. Weddabbetul erd, dabbetul erd jî heywaneke her reng tê de ye heta nerabê. We tulu'eş şemsî heta roj ji mexrîb ve navêjê, ew ji wê dûr ve avêjê. We nuzûle Îsa binî Meryema heta Hezretî Îsa ji asîmana newê xwarê narabê. Ye'ecûc û Me'ecûc na Yanî heta newin narabin, biçûçkin hinik ji wan hinik bostekin hinik bostûnî bin. Ew narabin, heta nerabin qiyamet narabê. Heta sê xusûf çênebin. Xusûfik li meşriqê wê çêbê, xusûfik li mexribê wê çêbê, xusûfik li cezîra ereba wê çêbê. Ev şertê hana. Û axirê wê jî wê agirik derdkevê ji Yemenê wê însana kom kê bal mehşerê ve. Ev her deh gelî misilmana heta nerabin li gorî eqwalê temamê alima qiyamet narabê. Lê feqet hinik şertê wê dî ha jî hena, Pêxember gotiye aleyhîsselatu wes inne min eşrati saetê en yurfe'al ilmu. Got qiyamet wê rabê Wextê rabê gereke ev tişt çêne yanî nemabin. En yurfe'el ilmu gereke ilm di sînga însana de zehf kêm bibe. Zanebûn. Ve yuksirul cehlu cahiltî zehf çêbibe. Yanî nexwendî, nexwendevanî. Ve yuksire zina gereke zina wê zehf çêbê, elanen wê çêbê. Ve yeksure şurbel xemrî eraq wê li her deverî her memlaketî werê vexwarin. Ve yuqille ricalu zilam wê zehf kêm bin, pîrek wê zehf zêde bin. Ve yuksire nîsa wê pîrek zehf kêm bin, hela wê zehftir bin. Hetta yekûne li xemsîne îmraaten el-qeyyûmul wahîd heta lo li gorî gotina bêja heme serê zilamkî pênceh pîrek bêja dikevê. Yanî derken yanî zilamek û 50 pîrek wê mêne ha. Naxwe ji vê dê nego yanî 50 pîrek wê zilamkî mahr kin ne ji wilo. Yanî weke gotibê zilamek wê mêne 50 pîrek wê mêne. Ha yanî wê pîrek daha zehftir li dinyayê bimênin. Demek gelê Mislimanan di va dera de jî Xwedayê alemê carekî dî gotiye Ra'd sûresî de ayeta yazdeha Innellaha la yugayyiru ma biqewmin hetta yugayyiru ma bi enfusihim Ti cara Xwedê mekanekî degîş nake heta ku ehlê wî cihê xwe degîş nekin. Yanî Xwedê wa mihû nake heta ew ceh wê xerabûnê nekin. Dêmek gelê Mislimana tiştê ku çê bibe Xwedê ev erd çê kiriya ji bo duzena wê her tişt xwe daye alemê çê kiriya. Temîzî çê kiriya, paqijî çê kiriya, aqil daye ma. Ema em wê dê xera dikin, em wê dê heqsiziyê çê dikin, em wê dê kuştinê çê dikin, em li wê derê heqê hevdû dixwin, em li wê derê ceh li hevdû teng dikin. Demek ki gelê Mislimana yanî heta miletik wê derê degîş neke bi guneha esla Xwedê wê dê degîş nake, helak nake, afata lê narake. Ayriyeten gelê Mislimana qiyamet narabe heta ku insan di ya di dewletê mezin yahût da di tiştê mezin yanî di eşîr em bêjin eşîr hindik tê yanî di dewletê mezin heta ku kuştin di arava de zehf çê nebe qiyamet narabe. Û heta Deccal jî seh Deccal dibê wê derkevê. Demekî hemî jî dibê em pêxemberê Xwedê ne. Haşa. Yanî evana hemî jî hemî jî dawa Îslamê dikin, Îslamê dixirênin. Yanî Îslam misilmana dixapênin. Pêxemberê Xwedê gotiye, Bu'îstu we ena we se'atu kehateyn. Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, Ez û qiyamet hewlo bi hev re hatine şiyandin. Yanî wê piştî zemanekî qiyamet rabe. Ema kengî ya kesik nizanê. Demek gerî misilmana em ji va tişta gereke em xwe nas bikin. Ji Enesê kurê Malik hatiye rîwayetkirin Xwedê jê razî bê, Bi en e'rabîyen yekî e'rabî ehlê çola ji pêxember pirsî got mete saetu qiyamet kengî ya? Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam jê re got, Got ma a'dedte leha got te çi jê re hazir kiriye heta tu ji qiyametê sual dikê? Îdî wî şexsî got hubbullahî we resûlî ez hij Xwedê û Resûlê Xwedê dikim Qale ente men ehbebte, tu bi kê re tu ji kê hiz bikê tê bi wa re çê. Nexwe em jî hij însanê exlaqxweş bikin, em jî hij însanê limêjker bikin, em jî hij însanê rojîker bikin, em hij însanê durust bikin, em hij însanê însanê ku zehf qenc be em hijê bikin. Yanî tiştê ku însanê ku î qenc bê ew durustayî tê de hebin, heyaker bê, mesela soza xwe bibê xwedî em ji wa hez bikin, ji wa kesê wilo xayîne hez nekin, zalime hez nekin haşa. Demek ki gelê misilmana em hez ji wayê wilo nekin, em hez însanê qenc bikin. Înşeallahu teala em jî wî çaxî em ê ji qenca werina nivîsandin. Ji Ebu Hureyre hatiye rêkin Xwedê jê razî bê sehabîkî pêxember bû wellezî nefsî biyedî bê pêxember wiha digot aleyhîsselatu wesselam La tezhebu dunya got dunya naçe yanî qiyamet narabê heta ye'tî alen nasi yewmun heta zemanek bi ser insana de newê yewmun la yedril qatilu fîma qetela Ê ku dikujê nizanê ji bo çi dikujê û ê kuştî jî nizanê ser çi hatiye kuştin. Demek gelê Mislimana wê wilo çê bê ku kesik ji heyata dinyayê zêde fam nake. Yanî ê kuştî nizanê ji bo çi tê kuştin û ê ku dikujê jî nizanê ji bo çi dikujê. Daweke pîsik, daweke neqenc, daweke ku hîç menfîet tê de nîne te dî birayê xwe yê misilman kuşt. Haşa, Xwedayê alemê me ji va xetaa dûr bike û me ji va tişta jî dûr bike înşeallahu teala. Wî çaxî em jî em ê întîzara axîretê kin bi tiştê qenc. Dêmek gelê misilmana qiyamet wê kengî rabe kesik nizanê, ji wê yekê baweriyê bi kesî newênin, ema şert newê pêxember gelek gotina, ji xên va hedîsa jî gelek hedîs hena, gereke em wana taqîb bikin. Înşeallahu teala Xwedayê alemê me teva ef û mexfîret bike. Me ji qiyametê re bi emelê qenc hazir bike înşeallahu teala û me we elametê pîs, neqenc di me de mewcûd neke û Xwedayê alemê înşeallahu teala mirineke xweş, mirineke baş, mirineke ku ne bi destê însana bê em werne kuştin înşeallahu teala Xwedê me bibe axîretê. Hûn tev mêne di emanetê Xwedê de.